Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana di vê sohbeta xwe de ez dixwazim behsa pîrekeke sehabî bikim. Navê vê sehabiyê Hind e. Piştî ku zewiciye û zarokê wê çêbûye, navê zaroka xwe daniye Seleme. Ji li ba me jî te dît navê pîreka yek narakê dibê diya Silêman, diya Osman, diya Elî. Di ereba de jî wextê ku zarokê wa çêdibûn digot mesela diya Seleme. Îca bi erebî navê Ummu Seleme yanî diya Seleme bi kunya xwe meşhûr bû, artiq piştî ku zarokayê çêbû kesî hew got Hind, got Ummu Seleme. Ê ji bavê Seleme re jî got Ebû Seleme, ji zilamê wê re Ebû Seleme, Ummu Seleme, ve ji Ebû Seleme zilamê vê pîrekê îlk ê ku misilman bûye ji deha, yanî deh hebê ku misilman bûne yek ji wa ew e. Yanî îlk ê ku ketiye Îslamê di nav deha de Ebû Seleme ye. Piştî Ebû Seleme misilman dibe, pîreka wî jî pê re misilman dibe û tabî dibine tabi'ê Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem. Ê muşrik te'de û eziyetê li wa dikin. Pêxemberê me aleyhisselam piştî pêxembertiya xwe îlan kir, muşrika te'de û eziyet li misilmana kirin. Heta îlk şehîdê Îslamê kî ye di pîreka de Sumeyye ye, di zilama de zilamê wê Yasîr e, yanî te'deke mezin dane misilmana. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gote sehabîya ku te'de û eziyeta we zêde ye ku hîcretî Hebeşîstanê bikin. Her ne Hebeşîstanê li wê dê milûkekî fila heye adil e û her ne wê dê wine dînê xwe ya şemîş kin. Kes li wê dê te'dê li we nake. Vêje grûbek, qafîlekek hîcretî Hebeşîstanê kir. Di nav wa de Ebû Seleme û Ummû Seleme û Seleme jî zaroka wa bi wa re hîcretî Hebeşîstanê kirin. Piştî ku qederekî li Hebeşîstanê ma, dibê deng hate guhê wa ku wela li Mekkehê Hezretî Umer musulman bûye, beriya wê Hezretî Hemza musulman bûye, quweta musulmana zêde bûye, Mekke muşrîklerî nema karin te'dê li musulmana bikin, Bêje tabî te dî cara bi kurmancî dibê dengê dahûlê ji dûr xweş tê. Vana jî got qey rast e, feqîra vegerahne Mekkehê, meyzandin ku ew te'd û eziyeta kafira li misilmana zêde bûya. Îşte piştî qederekî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gote sehabiya ku hîcretî Medînê bikin. Ebû Seleme ji bo ku vê xêrê qizinç bike, dibê elel ecele deveha xwe hazir kir û pîreka xwe li devehê siwar kir û zaroka xwe jî li ser devehê danî û bi hevsarê deveha xwe girt û derkete derve. Dibê hate Ten'îmê, ê ku çûbûne umrê zanin, li wê dê camiya diya me Ayîşe heye, li wê dê xelk dikeve îhramê, ji xwe re umra dike. Dibê giha wê dehmê, dibê mala xezûrê wî pêşiya wî kesmîş kirin. Yaw got ev çi rezalet e? Got tu musulman bûye, got te keça me di Hebeşîstanê ve derxist, va vêga tu baz dê çê Medînê, tu rût û pûtî, te dev ji malê xwe berda, te keçika me perîşan kir, em vêna qebûl nakin. Ê got heyra pîreka min e, ez ê pê re çime Medînê, ma eleqê we jê çi ye? Ew qîma xwe tênê, got na wela em qîma xwe nayênin. Çi kirin, keça xwe ji zavayê xwe standin. Ebû Seleme got wela pêxemberê me emrê min kiriye gotiye hîcretî Medînê bikin, yanî got ez erê min xanê xwe û malê xwe berda, gerekirse ez ê her tiştî terk kim ama ez ê biya pêxember kim, ez ê hîcretî Medînê kim. Vêje dibê wî hîcret kir û mala xezûrê wî jî pîreka wî Ummû Seleme jê standin. Wextê got standin, ji mala xezûrê Ummu Seleme got çawa mirhovê me, xunamiyê me, bûka me ji me distênin, kur jî heqê me ye, kur kurê me ye, em jê mê kur ji wa stênin. Vêje dibê hatin. Torinê xwe ji wê malê standin, hem Ummu Seleme zilamê xwe winda kir û hem jî zaroka xwe winda kir. Wê jî dibê Ummu Seleme her ro diçû ew ciyê ku mala bavê wê wê ji mêrê standibûn diçû wê derê û li ser zilamê xwe û li ser zaroka xwe digiriya. Wê jî dibê ev halê wê salekê dewam kir. Yanî salekê zarokayê nedanê de nehiştin zaroka xwe bînê û zilamê wê jî li Medînê bû. Vêca dibe hinek însan meyzandin ku halê ne ti hal e, çûn gotin ku heyra dev jê berdin, bere herê bigihê zilamê xwe, ma hûn ê çikinê jê? Yanî keça we di nav lepê we de wê wê xera bê, dev jê berdin bere herê, dibê qelbê diya wê bavê nerm bû ku heyra heyra ber herê bigihê zilamê xwe eleqê me jê nîna. Ê Umm Seleme wê çawa çê kurê wê li mala xezûrê wê ya û bê kurê xwe jî naçê. Dibê hinek çûn ketine arayê ku heyra waya mala bavê Umm Seleme hatine vîjdanê, hûn jî zarokayê bidinê de û bere herê bigihê zilamê xwe. Dibê ew jî hatine vîjdan û zaroka wê danê de. Te dî bi kurmancî berê digo pîrek dara şikestîn e. Yanî pîrek hesas e. Gerçekten însan çi dikin tehdê li pîreka dikin helbûkî di îslamê de tehde nîne. Mezê ev tiştê ku hûn dibêjin ev adetê kufrê bûn. Yanî kafira mezê hewqa zalim bûn zaroka wê jê standin û kirin ku wê ji mêrê wê standin û wê mehzûn kirin ev ne ehlaqê îslamê ye. Ehlaqê Îslamê, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê zilamê qenc. Zilamê qenc kî ye? Ew ê ku ji pîreka xwe re qenc e. Zilam gerek e rehmê li pîrekê bike, çunku pîrek di destê zilamê xwe de emanet in. Wextê ku ew însan tehdê li pîreka xwe bike û heqsiz bê, wî çaxî xayîntiyê li emanet dike. Mezên di welatê me de însanek rojekê kera xwe didê însanekî wî ji bîr nake. Ya deynekî didê însanekî ji bîr nake. Ê însanek keçika xwe ji te re mezin dike tênê 20 salî, 18 salî, 22 salî ew qas sal guh didê wê keçikê ê teslîmî te dike tu jî tu dibê ez ê guh dime vê keçikê ema min meyzênin ku maalesef Ne li gorî gotina xwe derdikeve, tê mezênê basqi û eziyet li pîrekê kir û te'de lê kir û zulm lê kir û xeberê nexweş jê re gotin, helbikî wextê ku em li heyata pêxemberê me dimeyzênin, yanî pêxemberê me dibê qencê zilama ew ê ku ji pîrekê xwe re qenc in. Wextê zilamek ji pîreka xwe re qenc bê, dêmekî ew qencê zilama ya. Vêje ev adetê kufrê wilo ne. Yanî kufr zilm a. Xwedê Teala jî dibê kufr zulm e, zulm. Yanî însan kafir bê, şîrka ji Xwedê re çêkê, ortaqa ji Xwedê re çêkê, ew şîrk zulma mezin a. Îca ji ber wilo Îslam hatiye edalet aniya. Vêca dibê Ummu Seleme wextê ku raşte zaroka xwe gola heye niyeta va xera bibê, dibê deveha xwe hazir kir û zaroka xwe li devê siwar kir û go yella berê xwe da Medînê. Ê pîreka yanî vêga neqebêna Mekkeh û Medînê bi otobusê şeş heft saet e. Ê normal de însanek go bê wela ez ê bi kerê çim ya ez ê bi devê çim ya ez ê bi hesp çim en az heşt roja nagihê wê dê. Heta go mesela heywaneke zeîf herê 14 15 roja nagihê Medînê ê ev pîrek wê bi tenê çawa çê Medînê. Ema hingî ketiye ser dilê wê, gotiye wela heye zaroka min ji min bistênin û firseta xwe min dîtiye ez bi rê de bimrîm jî bere ez bimrim ez ê çime ba zilamê xwe. Dibê ketiye rê, bi rê de yekî muşrik navê wî Osman bîn Telhe bû. Mifta Mifta Kabê ji berê de di destê aîla wî de bû. Vêca dibê wî çaxî jî muşrik bû, wextê Ummu Seleme dîtiye ku xweham tê çê ku derê? Got ez ê çim gime zilamê xwe. Ê got sebir bike ka ber kerwanek çê bibê, ber hinek însan herin em ê te bi wa re şênin, got na wela ez ji vê riya xwe navegerim. Osman bîn Telha zilamekî şereflî bû. Te dî însan weke madena ne, wextê madena wî qenc bê, kafir bê jî musulman bê jî ferq nake. Musulmantî yekî digihênê Xwedê. Ema însan wextê îmanê bi Xwedê neyênê, ew însan welew dinyayê de şereflî jî bê ema di axretê de wê şerefa wî winda bê. Çima? Çunkî bahwerî bi Xwedê neaniye. Çunkî Xwedê însan xuliqandiye ku ji Xwedê re îbadet bike, Xwedê nas bike. Wextê însanek Xwedê nas neke, ew însan ti qîmetî li ba Xwedê nîne. Îca dibe ev Osman bîn Talha welew kî muşrik jî bû, ema însanekî şereflî bû, gola xwe me bi tenê te nahêlim. Gerekirse ez ê te bim. Dibe da pişt xwe û wê bi xwe re bire Medînê. Û Museleme dibêje dibê di heyata xwe de min zilamekî weke wî şereflî nedît. Dibê wextê em dibetilîn, dibê dihat deveha min dirûniştand û ji min dûr diket, ez jê peya dibûm, ew çû binê darekê, ez çûme binê darekê li wê derê em dînlenmîş dibûn, dîse dihat deve ji min re hazir dikir, xwe ji min dûr dikir, ez li deveyê siwar dibûm û deve dirakir û dîse deve dida pey xwe. Vêje dibê wê anî heta Medînê, got xwe me zê hava Medîne vaye zilamê te li vir e, artiq here bigihe zilamê xwe. Vêje dibê Osman bîn Telha ji wê dê vegeraya. Tabî ev zilam dûv re musulman bûye. Wextê di fetha Mekkeyê de wextê pêxemberê me Mekke fetih kiriye Osman bîn Telha Bakiriyê de gotiye haş te re mifta Kabê bere dîse bi te re bê. Çunku ev gorev ji berê de bi we re ye, bere bi we re dewam bike, Pêxember aleyhîselatu weselam jî qedrê wî însanî zanîbûye, tabî dûv re Xwedê Teala îman xistiye behra wî û musulman bûye. Vêce Ummu Seleme hat giha zilamê xwe û ew zaroka xwe û zilamê xwe li ba hev ê tabî kêfa we zehf hat. Dibê Herba Bedrê çêbû, zilamê qatilmîşî Herba Bedrê bû. Di wir de qehremantîke mezin kir. Di Herba Uhudê de jî dibê qatilmîş bû, ema di wê herbê de birîndar bû. Vêce birîna wî ne zehf mezin xuya dikir, ema piştî ku zeman derbas bû, birîna wî careke dî ji bin ve filitî. Îca tedawî kirin ama meyzandin ku Ebû Seleme ê çûnê ye wê rehmet kê. Zilamê wê rehmet kê. Îca dibê zilamê Bakiriyê de goya Ummu Seleme goya carekê li ba pêxember bûm, pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem go la tusîbu eheden musîbetun felyestercî'. Ku wextê ku musîbetek hate serê we, bê înne lîllah we înne îleyhî racîûn. Yanî Ebû Seleme ji Ummu Seleme re, ji pîreka xwe re dibêje, dibê ez li ba pêxember bûm, pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ku wextê ku musîbetek, belakek hate serê we, bê înne lîllah we înne îleyhî racîûn. Piştî û ev xeber got, mana wê çi ye? Yanî em malê Xwedê ne û vegera me jî bal Xwedê ve ye. Demek kî wextê musîbet hate serê misilmana gerek e vê xeberê bêjin. Kera te bimrê bi înne lillah we înne îleyhî racîûn. Çêleka te bimrê bi înne lillah we înne îleyhî racîûn. Ereba te qeza bikê bi înne lillah we înne îleyhî racîûn. Yanî çi musîbet were serê te, Zaroka te bimrê, pîreka te bimrê, zilamê te bimrê, eqrebayê te bimrin, gereke tu bi înne lillah we înne îleyhî racîûn. Ji pîreka xwe re dibê piştî ku te ev xeber got, halo dua bike, bê Allahûmme îndeke ehtesîbû musîbetî hazîhî. Bêje bê ya Rabbî bê ez musîbet hate serê min ez mukafata xwe ji te dixwazim. Yanî tu musîbeta min zanê, tu musîbeta min zanê öyleyse Allahumma exlifnî xeyren mînha. Dibê bêje bê ya Rabbî ez musîbeta xwe erzî te dikim, ya Rabbî tu xelefa musîbeta min vegerêne. Yanî ez xêra wê ji te dixwazim. Ya Rebî xelefayê vegerêne, dibe eger ku tu wilo dua bikê, wê Xwedê Teala zilamekî ji min qençtir dê te. Yanî ez piştî ez mirim, wê Xwedê Teala zilamekî qençtir xê behra te. Ka mezênin çiqas sehabîkî yanî aşiqê pîreka xwe ye dixwaze ku pîreka wî piştî wî jî yanî şepirze nebê ku mezêne wextê ku ez mirim vê diayê ji xwe re bike. Vêje dibê. Di wê arayê de Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem hate ziyaretiya Ebû Seleme û dibê jê re dua kir. Di wê Pêxemberê me hê derneketî Ebû Seleme rehmet kir. Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem çavî wî qepat kirin û got Inne lillah ve inne ileyhi raciûn wî jî got em malê Xwedê ne, ricûa me bal Xwedê ve ya. Piştî ku Ebû Seleme rehmet kir, wextê zilamek rehmet bike li gorî Îslamê pîreka wî gereke çar meh û deh roja gereke nezewcê. Gereke eddê xwe jê xilas bike, yanî di wê arayê de psîkolojiya wê duzelmîş bibe, wextê ku bixwaze piştî çar meh û deh roja karê ji xwe re bizewcê. Di wê arayê de zilamek werê bê wela dixwazim te re bizewcim heram a. Yanî heta çar meh û deh ro neçin, pîreka ku zilamê rehmet kiriye gereke tu neçe teklîfê jî lê neke û ew jî gereke çar meh û deh roja di mala xwe de bisekine û dawa zewacê neke. Vêca dibe piştî ku çar meh û deh ro çûne, dibe Hezretî Ebûbekir hatiye ji xwe re xwestiye. Ummu Seleme gotiye na wela yanî ev zilamê min ne bi xêrtir e. Tabî min evêna ji bîr kir wextê Ebû Seleme rehmet dike dibê Ummu Seleme dibê eceba ez vê duayê ji xwe re bikim an nekim. Yanî dikeve teredûdê de. Ema careke dî çi dike dua dike dibê ya Rebî ez xêra xwe ji te dixwazim û ya Rebî di xelefa wê ji min re vegerêne. Wê gotina mêrê xwe tekrar dike. Vêca dibê piştî ku çar meh û deh ro xilas dibin, dibê Hezretî Ebû Bekir tê ji xwe re dixwaze. Ema Ummu Seleme dibê na wela ez wîna ji zilamê xwe qençtir nabînim, ez bi wî re nazewcim. Hezretî Umer tê wê dixwaze, dibê na wela ez naxwazim. Piştî zemanekî pêxemberê me tê ji xwe re dixwaze. Ummu Seleme dibe ya Resûlallah wela dixwazim bi te re bizewicim ema hinek kêmasiyê min hene ez tirsim ku ez di qarşê te de xeta bikim Xwedê Teala bela ji min re bişêne. Pêxemberê me got wana çi ne? Got yek jê got ez qisqanc im. Başqe pîrekê te jî hene heye ez carna ew qisqanciya min zoran bibe ez bikevime guneh de. Pêxemberê me got ez ê ji te re dua kim ê Xwedê Teala wê qisqanciyê ji te bê. Gola ya Resûlallah ez îxtiyar im jî, belkî ez tam wezîfa te nebînim. Pêxemberê me got ez jî weke te îxtiyar im, ti sorun tune ya. Û got ya Resûlallah zarokê min jî hûr in, got ez tirsim te aciz bikin, ez ji bewlo naxwazim bizewicim. Pêxemberê te got zarokê te jî zarokê min in, ferq nake, ez ê merhemetê li wa kim. Ê got naxwe ya Resûlallah wextê tu va her sêka qebûl bike, ez jî dixwazim bi te re bizewicim. Û Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem Ummu Seleme re dizewicê, piştî wî wextî Ummu Seleme dibe Ummul Mu'minîn, diya misilmana, dibe diya misilmana û Xwedê Teala yekî jê bi xêrtir diyê de, yanî Ebû Seleme jî sehabîkî zehf mezin bû ema piştî ku ew dua kir Xwedê Teala Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem Kira nesîbê Ummu Seleme û bû diya misilmana. Vêca Ummu Seleme pîrekeke zehf biaqil bû, zehf zane bû. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem xewnek dît, dît xew de got çû umrê. Şeveqê rabû ji sehabiyê xwe re gola min dît ez diçûme umrê, sehabiya got ya Resûlallah haydê em herne umrê, Pêxemberê me bi 1400 hebî re derket gowerê umrê. Ê tabî wî çaxî muşrikê Mekkehê arawa û musulmana nexweş bû, tabî got em izin nadin. Vêce Hudeybiye, Hudeybiye, li wê derê kafir û musulmana çi kir, anlaşme kir. Li wê derê gotin ku heyra îsal vegerin, saleke dî werin em ê iznê dine we. Li wê derê di ara muşrik û musulmana de anlaşmek çêbû. Tabî yanî gotine wa ku hûn ê vegerin. Ê wextê însanek jî îhramê xwe li xwe bike û wextê neçe hec hecê veya umrê gereke heywanekê bigurêne û pora xwe tiraş bike û ji îhrama derkeve. Vêje dibê Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem gote sehabîya ku em îsal nikarin umrê bikin wa me anlaşma xwe kir lê me îhramê xwe jî li xwe kirine qurbanê xwe bigirênin û ji îhram û pora xwe bixusin ji îhrama derên. Dibê sehabîya dey nekir yanî ne gomê derkevin. Divê pêxemberê me Mehdî nexweş bû, rûyê wî sor bû, hate binê çadirê. Pêxemberê me Ummu Seleme jî bi xwe re biribû. Diya me Ummu Seleme got, Ya Resûlallah, got çi halê te, çima tu li acizî, çima rûyê te sor e? Got, Ez tirsim ummetan bela kwerê serê we. Ez dibê qurbana xwe bigirênin û serê xwe biqusên ji îhrama derkevin, biya min nakin. Ummu Seleme got, Ya Resûlallah, got sehabiyê te xweşboy te didine kuştin, çawa biya te nakin? Hêviya we heye dibê belkî Xwedê Teala ayetekê nazil bike bê herin. Ji ber wilo di beklentiyê de na. Madem kî tu zanê ku hûn naçin, tu here qurbana xwe bigirêne û pora xwe bixusêne û ji îhrama derê tê mêzênê ku sehabiyê te teva biya te kir. Duê pêxemberê me wilo kiriye, gerçekten sehabiyan meyzandiye ku pêxemberê me qurbana xwe gurand û ji îhrama derket, Dibe tev ji îhrama derketine, dibe ew jî yanî zeka Ummu Seleme radiyallahu anha tênê meydanê bi wî şiklî gotiye ya Resulallah em halo bikin wê ev îş rast bê. Vêca sehabî weke stêrikan e, hûn pey kîjanî herin wê Xwedê Teala hîdayetê dê we. Ev heyata diya me Ummu Seleme bû, me ji we re got, Înşallah hûn îstîfadê jê bistênin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.